Bîner û temaşevanên bernameya Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernameya Civat taybet e bi wê çendê. Qesede berê xwe dê hembêza rijêma Sûriyê û Tirkiye gefên encamdana operasyoneke leşkerî gurtir dike. Mijara me wê li gel her yek jê mamoste Fadil Delî endamê Desteya Serkirdayetî ya Şepêla Pêşeroja Kurdistan Sûriya û li gel Doktor Mihemed Cum'an siyasetmedarê Kurd û li gel ragihandkarê Kurd Nûredîn Osman werê gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civatkin rê hiştina komêntan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê erkê tê pexşkirin. Mamoste Fadil zê mijarê cem te dest pê bikim. Em ê ji daxuyaniya Qesedê dest pê bikin dema ku tê de dibêje em amade ne hemahengiyê li gel rejêma Esed bikin ta ku em rûbirûyê her êrîşek û gefeke Tirkiye bin. Yanî şirove te ji vê daxuyaniya Qesedê yan jî em bêjin xwesteka Qesedê çi ye? Ewilî silav û rêz ji we re. Gelek spas. Navê me û bi navê Şepêla Pêşeroj Kurdistan Sûriya û ji hemû karmendê Arkê û ji mêvana re. Gelek spas mamoste. Ez spasiya we dikim ev derfet we da me wilo. Bi rastî yanî qesedê rokê tenê jî ji nîzam qut nebûye. Aslen yanî nîzam ew anîn û sîleh da wan û pere dan wan û ew meqerat dan wana û ji bo ku tensîqiyata bisekinînin manatiqê Kurdî de û hîmayeta nîzam bikin li wê dekê de li Qamişlo û derdorê wê na manatiqê te dî ê ku berê nîzam derketin jê xwe seheban dibûn heta ji mêlan xwe seheban dibûn dabûn Qamişlê û di merkeza belid a Heseça de. Belê. Fe ji bo lo yanî îtîfaq hebû li wan yanî ev îtîfaq hebû nabêna Qesed û û nîzam de ji bo hîmayeta abayê neftê û pera yanî tiştekî tune bû. Ta piştî gidê yanî qewetek wan çêbû lo û xwe xwe nazimandin û eskerê wan çêbû bi rastî Amerîka xwest wana ji xwe re îcab kar bîne yanî. Fe nizam taban di Efrînê de jî wilo kirin wexta car de Tirkî tehdîdat dan wana û zurt kirin got em ê em ê Tirkî bişkînin em ê nizanim çawa bikin em ê nizanim çawa bikin û heta xelkê got ware geleka gelek yanî êk dixwestin yanî miletê me tadelê neyê û ji malê xwe dernekevin û ji cê xwe dernekevin gotin yaxî bera nîzam bê ji bo em li ser Tirkî yanî mecalê qut bikin. Dawa nîzam kir, nîzam nehat bo ev. Yani nîzam ev beden ne wefadar bû wan re yani. Ev heqetek yani. Ta ji ber lo ana jî yani ana ji xwe nîzam aslan ne muehel e. û ez tewqe nakim Amerîka jî aneka yani mecalê bide yani şewqa kesk bide Tirkî derbas be. İlla hala tenê heye yani hala ino ji bo mesela Swêd û Finlanda dixwazin têkevin Îtîhad el. Mamoste Fadil berî ku ez derbasî wê mijarê bim helwesta Amerîkî wê bi çi rengî bê ez dixwazim vê derê di dema niha de hevdem li gel gefên Tirkiye bi encamdana operasyoneke leşkerî li ser bajarê Minbicê û Til Rifetê qesede ev bangeha rejîma Esed kir vegera Himbêzayê û tevaya amadekariya xwe nîşan da. Di vir de em bêjin ev banga qesedê bo rejîma Esed wateya wê çend dê ku metirsiyek Heye operasyona Tirkiyê wê bê rasteqîne wê bê rastiyek? Erê ihtimal e, ihtimal ne ez ana ez ez vêna dibêjim yani ew ihtimal e yani ji bo vêna vê noqtê yani gelek ana siraat di mantiqê çê dibin yani ana di wedayê ana yani felen wedayekî gelekî bi rastî mirov ji tirsê yani mirov gelek hesaba jê dike yani Tirkî ji bo ji bo Finlanda û Swêd nekevin hilfin NATO de Dixwaze kirin were qew destê xwe dik ji bo dixtê Amerîka bike gi daw exter bide dek tek derbasî va manatiqa ev yek. Belê. A di dua meselen Rûsya dixwaze ji manatiqê Sûrî derkeve bi îtîbar herb tedayatê herba Ukrayna û Rûs û Rûsya tesîr ser wed'ê Sûrî kir. Ana Rûsya gelek cê xwe derdikeve dide Îraniya. Dextekê li Tirkiyê dike eno min e tu rê li ser min bigire ez ê Îran têxim hudûdê te de yanî. Ji bo wilo ez ê me ez dibêjim heta wilo bi sehelî yanî wê nikaribe derbas be illa bi wefq şurûtê. Baş e doktor ez ê ber xwe bime cem te. Berpirsyarên PYD yek ji Aldar Xelîl, Hisên Koçer yanî bang wa jî bang rejêma Esed kir ku sîstemê mûşekî bêne navçeyê ta ku bi awayekî bihêz berevaniyê di ber navçeyan de bike û di heman demê de soza berxwedanekê dan navlêkirin berxwedana dîrokê. Yanî wê di rûyê Tirka de eger êrîş were encam dan wê berxwedaneke dîrokî bikin. Dixwazim ew berxwedana dîrokî tu wilo ronahî bike ser di wê çi core berxwedanek bê bes di vir de ji bîr neke ya Efrînê navê berxwedana serdemê bû berxwedana serê kaniyê berxwedana girê spî ku wan nav lê dikir bes di encama berxwedana hemûan de yên PYD ku bangeşe jê re dikir nav navê mezin navçe li du navçeyên kurdî dihatine ji dest dan. Vê carê ev berxwedana dîrokî wê çi bê? Kerem ka. Roj baş ji ji we re hemû karmendên arkê û biraderên beşdarî programê dibin. Rastî yanî helbet dîrokê va berxwedana diyar dike ku bi rastî tecrûbeyê xwe tecrûbeyane faşil in. Nikanine Bi rastî kar û bare xwe û îdara mintiqeyê bi rengekî wekî tê xwestin bi rêva bibin. Helbet wextê dikevine tengayakê yanî wê gotine şîarat ne wekî milet ewdan em ewidandine ku wê navekî li şerekî faşil Zirareke ku milet dibînê rewşê xerabtir dibe, tevliheviyake meztir dibe. Mixabin ku mantiqe û miletê me jî di dest vê îdare, vê yanî quwetê de heyîrî ye, şaş bîye, merî nizane, kes nizane berî xwe bi çi bi ku da dikin, wê çi bikin. Niha alîkî helbet wextê ketine bin vê tehdîdê, baweriya min jî ev tehdîd helbet cedî ye û gelekî jî cedî ye. Ji ber Erdogan sebeb gelek hene ku wê vê carê jî gotinê xwe pêk bîne ji ber sedem ne hene. Yanî helbet ji bo mesela hilbijartinan, mesela ku sûdê ji rewşa şerê Ukrayna û Rûsya digire yekanê sûdê jê bigire. Îhtiyaca Emrîka îro pê heye ku wî karî bike wekî navçeyeke nêva welata de bike. Yanî bi kurtî bêjim ku fayde xweşik ji va ji vay rewşê dibîne ye ku kanibe helbet tê keve di menatiqê kurdî keve û tehdîde cedî ye baweriya min belkî kîjan roj be îhtîmal e ku têkeve. Lê vê carê ewana ji bo ku em bêjin wekî îstîhqaqatê xwe baz didin naxwazin ku tiştekî pêk bînin yanî wekî nimûne ku îro şeklê îdare yanî îdare bi him şeklen wa medmûnen ku biguherin ku fayde him ji miletê Kurd re him ku kanibe reng were guhartin ku hêvî heye ku ew hicûm were yanî rê li pêşiyê girtin ew naxwazin ti cara qebûl nakin vê carê çare diyar e li pêşiyê nemaye ku berê xwe bi rejîma Sûrî de. Doktor vê derê yanî rejîma Esed bi nerîna te her çend e Beşar Esed lê duan da di vê derbarê de Yanî ev banga qesedeya di dema niha de ku mûşekên berevaniya asmanî hêzeke mezin bêne navçeyê, çi jê tê zelalkirin ji vê banga berpirsyarên PYD û qesede? Baweriya min yanî xwe ketiye rewşeke teng e, xerab e, lê hêvî ji ji hêzeke dike ye ku hêzeke ew bi xwe xerab e yan nikane îmkaniya xwe nemane cêşê Sûriyê berê wekî dibêje tu taqet û quwet û him ê eskeran nemaye him jî quweta xwe tu tu îmkaniya xwe tune ne ku kane şerekî îro li dijî Tirkiyê bike. Ew alîk lê helbet bira em ji bîr nekin ku Tirkiyê. Fayde ji wê îtîfaqê Sûçî dike ye bi Rûsya re ku ji Rûsya bixwaze ku Rûsya helbet Rûs dixwazine. Rûs vê tiştî dixwazine ku em di wan menatiqê si kîlometr ku Sûçî gotiye bira quwetên pkk ji wir derkeve em e cêşî Sûrê têxin. Diyar e li gorey wê îtîfaqê wekî me got ku kanibe cî Sûrî têkeve lê bi baweriya min quweta Sûrî îmkanî Sûriyê li wê derecê tune ku kanê mentiqê biparêze yanî Tirkî razî bibe lê helbet bi alîkariya Rûsya bi îro tiştê diyar dike ku quwet yanî îhtîmala mezin e hîro ku wan menatiqana teslîme cêşê Sûriyê bikin lê ew jî baweriya min zeîf e yanî îmkanî tune ne ku cêşê Sûriyê kanibe menatiqa biparêze cêşê xwe yanî ne amade ye yanî ew rewşa îro ne gelek hazir e muheye e ku ji cêşê Sûriyê kanibe parastina wan menatiqaya bike wan navça bike. Lê diyar e îhtîmal heye baweriya min dîsa kanim wê jî bêjim ku Qesedê Bes bi Rûsya re Doktor her çende bi tu nîzam re behsa hevkariya kê bikin. Doktor tu behsa helwêstan bijin rejîma Esed rejîma Esed dibêje ku wê bi tenê wan navçeyan biparêze ku çekdarên wê lê hebin û qeweta wê ya fermî li wê dê hebe. Yanî tê watê ku tu girîngiyek neda banga Qesede û tu navçeyan rejîma Esed neparêzê weke çawa li Efrînê û Serêkaniyê çêbû. Ev helwêsta fermî ya rejîma Esed e. Rast e ew bi xwe helbest yanî ê min baweriya min niha Qesedê ku wextê rejîmê dixwaze tê wê wateyê ku dixwaze hevkariya ke bi rejîmê re bike yanî rejîm wî qebûl bike ku kanibe hevkariya lê baweriya min na ew rejîm wilo nahesibînê rejîm dixwaze wan menatiqana dîsa cê jî xwe vegerîne wan menatiqana ne bi mena şerekî bike tiştekî bike lê cê jî xwe vegere ala xwe deyne dîsa ew menatiqê xwe ku berê teslîme îdare kirine ya Qesedê kirine dîsa cêşê xwe têxe durist e yanî ev vî rengî helbet nîzam bawer lê gelo ev helwesta rejîmê heta çi dereceyê were qebûlkirin ji Tirkiyê ku wê êrişê pêk neyînê ew jî hîn ne diyar e lê helbet ew hemahengiya mabêna rejîm bibûre Tirkiyê û Rûsya ew hîn tişt baweriya min ne diyar e zelal nebîye lê li pêş Êrişên Tirkiyê baweriya min îro hem ew her dê Rûs jî û rejîm jî diyar e nikanine mewazînê meseleyê qerara Tirkiyê biguherin. Baş e Doktor Mihemed ez dubare bigerim cem te. Mamoste Nûredîn yanî di vê derê de dixwazim tişta ku qesede û PYD bi vê bangê xwest veşêrê ku yanî bangê rejîma Esed bike û bi erk li ser rejîma Esed bînê ku were berevaniyê di ber de bike. Dixwaze di vir de çi ji li pêşiya raya giştî perdepoş bike, winda bike, li pêşiya gelê Kurd em bijin bi taybetî winda bike. Yanî qesede vê bangê çi core siyasetekê dixwaze bisepîne li ser erdê. Destpêkê spasiya te dikim. Silav û rêzên ji bo mîvana û temaşevana û karmendên we û spasiya we dikim dubare. Lîstkekê mezin dike yani ji bo pirsa te bi kurtî em bersiv bidin. PKK di propaganda de gelekî jê hatî, gelekî jê hatî ENKS belkî sed salê roniyê jêr divê heya bigê toza wê. Ji ber çi evana zanin pê ne PKK laibid mantiqê de ne nîzam laibid mantiqê de ev giş ewraq in. Nîzam bi xwe di destê Rûsya de yî û PKK jî destê Îranê de yî û evana giştik di feleka Rûsya digerin di çerxa wê de yanî. Wextê gava ki Tirkî bi Rûsya re hevrêziyê bike û bigin rêkeftinekê Wek çawa Efrînê mamoste nîşan da, çawa Efrînê çi qêzî pkk ku werin û alîkariya me bikin û tiştî bikin bes rejîmê ji pêvî çend di kemyonê mîlîşyata ji wan şand ne basa bû ji wan xistibû dawiya kemyona Tirkî çend mûşek avêt wan ku hûn jî dûr kevin. Ji ber şewqa kes ji Rûsa standî û gava Rûs di Sûriya dibê erê Amerîka jî nema îtîrada Tirkî dike. Ji ber ku Tirkî û Amerîka hevpeyman in. Gava Rûsya îja dibê erê ji ji Tirkî re otomatîk Amerîka ne muarız. Ji ber cê Tirk dikevênê ew dihesibe erdek nêzîkî NATOyê nêzîkî Amerîkayê ew hevpeymaniya gi navbera dîrokî navbera NATO Amerîka de yî. Yani ew dihesibe ji behra Rûsa hatî qutkirin. Ji bo şewqa kesk a Rûsî giringtir e di navçeyê me de ji a Amerîkî xwendina min taban. Ji ber vê yekê ev tiştê dibêje ka ji bo çi dibêje erê dixwaze. Berî her kesî ji hevalê xwe re bi dixuyanî kirin, yanî va em gelekî ser Kurdistana Sûrî diqeherin û va gelekî em berevaniyê dikin û em derin bi geh bi Rûsar re rûdinên li Hemêmîm û geh em bi rejîmê re rûdinên li Hemêmîm û geh em derin îtîsalê bi hevpeymana dikin û bi NATO re bi Amerîka re ji bona em vê riyê li ber Tirkiyê bigirin. Bes yek gavê navêje ji bona ku dîplomasiyetê bi Tirkiyê re bimeşîn. Ji xwe îca gunhê mezin ne ê pkk yî. Pkk nikare bêje ez ez û Tirkiyê me li hevdu werin ji ber remote kontrolayê di destê Îranê de yî. Prosa aştiyê a 2015 û 14 Serok Barzanî çû yanî karekî mezin kir û bizava gelekî mezin dîrokî di tarîxa Kurdistanê û Tirkiyê di carekê piştî sed salî wê Kurd û Tirk li hev werin. Yanî em em qunaxekê belkî sed gavê dîrok mezin me davêt ji bo serhevanîna doza Kurdî di sê parça de wê doza Kurdî çareser ba Kurdistana Bakur a Başûr û a Rojava. Çîrok çi Rojava. Erê tamam ez vê dibêjim te. Ew jî nikare bi dîplomasiyetê bi Tirkiyê bike, dir van tiştê din kişî dike û tawlê li bin guhê hev dixe, xalt el ewraq bi erebî jî dibêjin. Dawiya dawî jî wextê îca bi şer here, wê bê ew ma ne me tişt nekir. Îca rûreşî ji kêr dimîne? Bibûre yanî ji vê gotinê ji hevalê me yê ene kesê re. Evana bê min e ême me siyaset kir û me dîplomasiyet kir û me xwîn jî da û evana ji xwe re mabû li me dinarîn û dawiya dawî jî ev di opozisyonê de ne. Ez li vir de pirsek ya rastê ku mamoste Nûredîn. Ez fikra te bibirim jî bes pirsek li vir de heye. Yanî senaryoya çend rojên borî dema ku Erdogan dest bi gefan kir. Li Efrînê dema ku gef li Efrînê kir dîsa xwenîşandan û bilindkirina wêneyên Ocalan û tekezkirin li ser piştevaniya PKK'ê hate kirin. Destpêka meha pêncan ve piştî destpêkê em karin bêjin dema ku gef hate kirin operasyonek were encamdan li Bakurê Sûriyê. PKK yan ku Qesedê li navçeyên bin destê wê de hemû ji xwenîşandan hatine bilindkirin tê de daxwaza serbestberdana Ocalan hate kirin piştevaniya PKK'ê bi eşkere kirin. Li Kobanê hate encamdan, li Minbicê hate encamdan, li Til Rifetê hate encamdan. Yanî heman ew sînora ku li Efrînê çêbûyî niha jî çêbû. Yanî di vir de çawa Qesedê bêje ez bêguneh û min tiştek nekiriye. Wê behana sereke ji bo Tirkiye dirust kiriye bi aliyê kêm em bêjin. Ma qey ana Efrînê naxistê xelkê wê de. Wê rojê ji Ilham Ehmed pirsîn dibêje ka hûn ê çilo Efrînê rizgar bikin dibê xelkê yê rizgar bikin. Ê bêje dibê ma ne li kampan dibê bela li kampa bin jî. Divê ew her rizgar bin. Mesûlî ket destê kampa de. Penaberê gireviyan li Şehbayê wê zarokê wan î 12 salî birevîn qîz û zarokê biçûçik şîrmij in. Wan direvîn wan dikin cendirmê xwe yanî dike çekdarê xwe ji bona ew herin Efrînê rizgar bikin û dîsa jî ji eneke sêr dibe ti şerîkê îtîlafê û rîdirêja yanî ew mesûliya ge heyîn jê me ne jê. Bes ez çi ser dibêjim mamoste. Ene kesê ana bal giştik tib meleba PYD de ene kesê çima muteferric ez fêm nakim. Yanî ana me bêjin PYD û PYD û PYD. Ma qey ene kesê xwe nabîne bavê vî miletî? Ez ê bême ser helwesta ene kesê. Bes dixwazim dest pê Na te pirs kir te got ji bo çi berpirsatî ne a PYD'yî weke enema PYD navê çî pek ne a berpirsatî çima ne a PKK'yî te got ji min pirsî. Belê. Ma berpirsatî a wê tenê em dibêjin ev hêzek ji derve hatî ji xwe Kurdistana Sûrî ne jêr muhim e wek ew jinka xatûn û qereçiyê qereçî zarokê dikişîn dibê a min û xatûn dibê a min e. Qadî gozê parçe bike xatûnê goya bû bid qereçiyê bela parçe nebe. Yanî bi mesûliyet çûye got bela wek mesela Abdulmutalib jî lo got ena rebbul ibil xeyo ê min ji mir devê min biparêz we lil kabetî rebbun yehmîha ew lil beytî rebbun yehmî. Ene kesê vê dorê jî nalîze. Tu nabîne ev miletê te yî, tu nabîne ev erdê te yî û evana ji piştî no re hatin û di lîsta terorê de ne û bi mesîrê milet dilîze. Silm û herb di destê PKK'ê de yî, aborî di destê PKK'ê de yî, sînor di destê PKK'ê de yî, çûn û hatin di destê PKK'ê de yî, xwendin û nizam çi. Tu xwe dike opozisyona PKK'ê û tu rojekê rola opozisyona niştîmanî tu nabîne. Tu çima nare ana îro pirsgirêka me wî bi Tirkiyê re ne me bi rejîma Sûrî re ji ber kê? Ji ber PKK wilo li me kirî. Anaka ENKS jî siyaseta PKK dimeşîn zanibe wala bê zanebûn be. Ji ber anaka pirsgirêka me ana Kurdê Sûrî 40 Tirkî çê dibin. Ji kerema te ez ê ez ê dixwazim vêya temam be. Bi qasî ku Kurdê me yî Kurdistana Sûrî qizmê bi PKK re û ê ji derveyî PKK. Çi tiştê li Tirkî çê dibin tasrîhek Tirkî derdikeve xelkê me yî Sûrî diricifin. Mane em li Sûrî girê dayîn heya niha û em dixwazin ji Sûrî herêmek federalî çêkin proje ENKS'ê. Teyib tu çima aneka tesîra Tirkî ser te heyî? Ji ber ku te te laibê xwe nî esasî û te rêberê xwe te kirî PKK. Tu nema tiştekî dike. Ne te Kurdistana Sûrî hiştî meydan ji xwe re û ne miletê te. Ji ber wilo divê tu xwe bibînî bav jê re. Tu xwe bibînî bav jî çareserî çi sualek besît û ez ê di gotina ji te re bêjim. Çareserî çê nabe tu bêjî va mubadera Frensî û a Amerîkî û va yê Hewlêra yekê û a didwa û dihokê ev giştik na. Her wek mêra bi Tirkiyê biştexil. Tê bêje ene Rebbul Ibil ji kerema te re. Ene kesê jê tê xwestin wek camêra wek mêra wê here bes ez ê di gotina bêjim ez ê bide. Wek çilo Ebdulmutalib kirî berî 1500 salî muhenekî xwe bi ereba dikin ji ene kesê tê xwestin niha em û Tirkî ne dijmin in 400 900 kîlometr sînorê me ye. Tê wek mêra her ber Tirka bisekine tê bêje xêw ene Rebbul Ibil. Mişkîla min û te bi hev re tune ye. Eger tu PKK dixwazî, ez jî PKK dixwazim ji vir derkeve. Û eslan rêkeftina Sulasyayî, Tirkiye, Amerîka û Rûsya û PKK jî ser îmze kirî, 32 kîlometre derkeve. Mazlûm Ebdê 2019 de ser îmze kir. Ji bo ser wî esasî şer sekinî, ê serê kanî. Em jî dixwazin dûr kevin. Ji ber wilo ana Rebbul Îbil xeyo ê min ez dêm Tirkiyê mufadata dikim, ji bo em Tirkî istifzaz nekin ne her Fransa baba û ne her Amerîka û ne her ti dera. Em ê cîranê xwe yê Tirka razî bikin. La darara we la dîrar we sallallahu we barek. Baş, dest xweş. Zêdî digotina bû mamosta Nûreddîn. Mamosta Fadil, weke ku mamosta Nûreddîn da xuyakirin û Tirkiya rij de û rêkeftina sêalî û qesede jî Mezlûm Ebdil ser ku navça aram bi kûrahiya seh kîlometrî wê were avakirin. Bêhtir ew ê ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî Rojavayê Kurdistanê bi temamî diçe. Ene kesa çi jê tê xwestin? Yanî hûn çi bikin ta ku rêgiriyê li vê tişta ha ev avakirina vê navçeyê ango encamdana operasyonê were kirin çi ji weke ene kesa jê tê xwestin? Bi rastî ez yanî dimînim ecêmayî mamoste wilo hicûmek da ene kesê wilo. Kerem ke dikarê bersivê bide. Bi rastî ene kesê rokê tenê jî nesekiniyê û karê xwe Di karê xwe de ne berdewam e ebeden. Yanî enekesê di xilala dewletê alemê de di di yanî dire Amerîka ser a'la misteweyat bi war rûdine, dire Fransa, dire Brîtanya qediya Kurdî di ji war eşkere dike yanî weda wilo ye û Her em evana xwe naxwazin ême em wek enekesê em şerê birakujiyê bikin yanî Tev me îtîfaq in, gelek îtîfaq me bar kir, îtîfaqa a Hewlêr yek û Hewlêr du û a Duhokê jî li vê dekê dikirin, diçûn wê dekê ji xwe ber baza em zanin sebeb kî bû teban biryara wan ne di destê wan de ye. Te fêm kir ev yek jê. A di dua ne kesê ebeden rokê tenê ji karê xwe nesekinandiye û ev wed'ê ku mentiqa Rojavayê Kurdistanê Bi vî şiklê ha bimîne berê Sûrî di teqsîmê de ye, mecal tê tune yanî. Divê helek çê bibe û ev Amerîka ev cêk ana ketiyê de ne mumkin e ji vê mentiqê derkeve li'enno mentiqa me mentiqa xêrat e. Mamosta mamosta Fadil yanî ne mumkin e te got te tekîd ser kir. Ka demanat çi ne ku Amerîka ji nav çê naderkeve? Gelek demanat hene yanî. Ewelen Ene kesê taban wek me got em karekî siyasî dike dûr wexta ev xelkana neyên û icbarî wê îtîfaqek duwelî çêbibe. Û icbarî îtîfaq mesela yanî li vê dekê çêbû îtîfaqek duwelî wê çêbibe û icbarî ew mantiqa leno Qesedê û li Tirkî û Amerîka û û Rûsya îtîfaq çêkirine eno 30 kîlometr 32 kîlometr ji hudûd dûrî hudûd herin. Wê çêbibe. Wê çêbibe weya. Ew mentiqe wê têkeve destê kê de? Ew mentiqe wê têkeve destê ehlê wê nade yanî yani kesê û erebê ê ser ene kesê ve yanî erebê ê mentiqê muhtedil ê destê wan şer de nehatî xelk nekuştine û mesîhiyê mentiqê Aşûr û Kuldan û Suryan û ev mukewinatana fêm kir wana Amerîka wê abide ser hevdû ev cê mentiqa tê de ew Şerq Furat de Ev di bin îşrafa Amerîka de ye wê întîxebat çê hilbijartin wê çê bin ew hilbijartinaya wê bi dû wê de wê wexta hilbijartin çê bin wê berleman jî çê bin. Mamoste Mamoste Fadil bes lê dixwazim tu ji min bidî xuyakirin. Garantiyên ku Amerîka nederkeve çi ne? Tu dibêjî enekasê Ne ez pê têm. Belê. Bes di vir de jî mamoste ger enekasê doza Kurdî ser asta navdewletî berevaniyê di ber de dike dê naskirin li aliyekî li ser erdê PKK û baskên xwe PYD tiştek me bi doza Kurdî nehiştin yanî rêja Kurda tê de wek kêmtir seh sedî ev do ev proje ku tu behs dikî niha navçe dê hikûmê nake radestî xelkê wê kirin û erebê ku destê xwe de nebe kerem ke va Efrîn pêşiya tê Serêkaniyê û Girê Spî eger Efrîn tu bêjî dûrî Amerîkayê jî Serêkaniyê û Girê Spî xwe bin çengê Amerîka de ye yanî destê hikûmê nake destê xelkê wê de Destê grûpên çekdar de ye. Yanî enekese razî ye bi va projeya ku dê xuya kirin? Enekese nerazî ye û enekese ebeden nerazî ye ji van tişta yanî. Belê. Û em dîfaê dikin ke em karibin menatiqê kurdî wek ana min got di ser tola hidûd de em nikarin Tirkî bikin dijmin ji xwe re û Tirkî mesela PKK dike hicetek ji xwe re ji bo eno Tirkî Kurda gişta naxwaze yanî. Bes çê nabe em dijminayê bi Tirkiye bikin û em dijminayê bi dewlê cîwar bikin. Divê em eleqatê xwe bi bar xweş bikin. Leno em ê cîranê hev bin yanî. Millet diğeyire bes hudud û coğrafya tu car naxeyire yani. Te fêm kir. Fe ji bo wilo ême ez mutefailim min ev hilbijartina çêbi wek xita hilbijartin çêbi wek berlemanekî çêbi ew berleman wê îdarekê teşkîl bike. Hilbijartinê çima Mustafa ez dixwazim tu ji min hilbijartinê ku derê? Yê navçeyê bin destê PYD'ê de. Navçeyê destê bin destê ê ê ana cêk Amerîka tê ana hukm dike mentîqa Şerq Furat bilkamil. Baş. Yek ji wan ke ew îtîfaq çêb bi 100% yani. Ew hilbijartin mamoste danûstandinê Kurdî sekîne ev ev bêhtirî nîzka du sala çêbû yanî ev hilbijartin piştî danûstandinan bûn. Lê mamoste Nûredîn pêşniyarek ran ku gotinek nav gotinê xwe de got ji ber çi eneke sê bi awayekî eşkere dûrê Tirka de nasekine were kerem ke va ez xwedanê milet im yan bware ba hemahengiyê bike miletê me parêzê. Me me ev îtîfaq bi Tirkiyê kiriba û me reştiba silehê Tirkiyê û PKK tune ba bi carekê û ne PYD jî wê tune ba. Em vî karî nakin, em karê siyasetê dikin. Û em muteekid in inu Amerîka vê wet'î, vê mentiqê wilo fewda nehêle lino giya merhela xwe yê dawî yanî wê mentiqê çareser bike. Û bi kê be bi ehlê wê nabe yanî ev ê gi merxûb in ji Tirkiya. Kî merxûb ji Tirkiya gi destê wa xwîn nerjandine Erebê mentiqê ê gi ana gi Cephet Selam û Hurriye ev ê ana bi ser enekesê ve ne. Fêm kir û Mesîhiyê mentiqê evana Te'da wana çênebûyî te'da li kesê nekirin û merxûb in yanî duweliyên jî merxûb in û û di meheliyên jî merxûb in û diriya wan re wê hemû tişt çêbe û inşallah wê îstiqrar çêbe ekîd yanî û ane kesê ebeden nesekiniye li ser van çike ebeden. Baş e Doktor Mihemed berê xwe bime cem te. Yanî Mamosta Fadil behsa projeyaneke sê kir û çareserî werê kirin. Yanî di vir de niha li pêşiya enekesê ku ew tiştê ku plana enekesê ku Mamosta Fadil daye xuyakirin bêguman tu çawa ez şirove dike û dinerxênê ev yek ya duê jî yanî enekese niha bi nerîna te çi jê tê xwestin bo nimûne weke Mamosta Nûredîn gotî berê xwe bide Tirka rêkeftinê bike hemahengiyê gel bike him deverê biparêze ji operasyonê PKK derxê ev yek ya duê jî yan jî ew jî tevlî qesedê bê Nefîrhamekê ban ke û ew jî şerê xwe bike bêje van berevanî di ber erdê de kir. Çi kî ene kesê çi bike baş e mamoste. Bes destpêkê komenta te ser gotinê mamosta Fadil ez dixwazim. Kerem ke. Ez bêjim tevî rêz û silav bo kak Fadil lê bi rastî tu gelek mutefailî lê di alî emelî de di praktîkê de Ez wê dewrê wê tefaulê nabînim. Emrîka wê hilbijartina ku wekî tu behs dikî baweriya min tu hilbijartin di vê rewşê de çênabin. Ke ku îro tehdîdeke mubaşere Tirkiyê karekî mezin dike amadebûneke xwe mezin çêdike ku navçan di dest xwe ke. Si kîlometrî te naxwaze di wir de. Dûr re eger ku NATO yanî baweriya min ew sê kîlometra wê here wê Tirkiyê bi rengekî renga dest xwe ke. Ku bi xwe nekeve belkî ew murteziq têkevin. Wextê têkevin wê tu dibî min fêhm kir ku wê dest enekesê keve. Na, bi baweriya min bi vî rengî çênabe. Îro vegerme ser aliyê pirsa tê din ku enekesê bi vî rengî, bi rastî jî bi vî rengî, bi vî awayî, bi vê bêdengî heta dereca ke niha daynûstandin li derve û siyaset karê siyasetê ne bes e. Baweriya min îro di vê rewşê de ne bes e, divê karekî meztir bike. Divê îro enekesê xwe li derve û li hundir bêli bike bedîlek, alternatîvek îro ji Qesedê re. Vî rengî tu nikanî menatiqe biparêzî xwe li hêviya Emrîkiyan û û Emrîkî îro her tiştî ku dibêjin e, dibêjin Dibe mentiqe navçe ne guhertin ji ne ji bo Kurdan ne ji bo îdareyê ne ji bo kesî din dibe ew tevliheviya wê çêbe em ditirsine ku DAIŞ vegere. Ji ber wî hawî îro dixwazim bêjim ku yanî kesê dibe karekî cedî bibe ji ez sebeb çi ne yanî bira merî ti hêviya girê nede mentiqe diçine. Serê Kanî çû, Girê Spî çû, menatiqê din di bin tehdîda ne, Minbic û Til Rifet û menatiqê din jî. Yanî mesele gelek cedî ye. Ew alîk, alîkî din miletê te derdikeviye. Ê din zarê te tev gîj dibine esker e. Miletî birçî ye. Yanî rewşeke gîştê vê dereceyê ye. Merî ku bêje hîn ez ê berdewam bikim karê siyasî ev ne çare ye. Doktor Mihemed Mamosta Fadil dibêje, Eneke ser li ser asta navdewletî doza Kurdî berevaniyê de dibir dike û bi destkeftayê bi dest bêne ser yan bi wateya ku piştevaniya navdewletî ji bo doza Kurdî bi dest têne. Yani ev ne bas e. Ew kara. Rast e ew karek gelek hêja ye. Ez destek dikim. Yanî ew baş e. Wî karî dikin. Lê îro li goreyê tiştê ku li erdê dimeşê baweriya min îro têrê nake. Ne bes e. Divê mesele hîn cedîtir bibin. Mesele wekî alternatîvek, bedîl e. Yanî meselen şeklê îdareyê bi tevayî were guherdin û enekesê tevî pêşmergeyê roj tevê bibin. Ew alî. Alî din ku eger nebe bi rastî jî dibe tiştek çêbibe ku kadro derkevin îro îdarake bi rengekî din, bi navekî din, mezmûnekî din were sazkirin, îtîfaqiyat bi vî rengî çêbibe. Yanî rast e li qada netewî kar navnetewî karek dibe lê gelo îro bes e li piştî va tehdîdê cedî û ku menatiqê te tev çûn. Yanî îro baweriya min bi kurtî bêjim ev karî îro enekesê dike ne bes e. Li gorî rewşa îro ne bes e dibe kar ne, gav ne, Baş e doktor. Mamosta Nûredîn berî pirsyar ez tê bikim bes pirsek ji mamosta Fadil re ye bi navê Beyar Qasim. Ji eger hûn teamlê bi Tirka re nakin, rêkeftinê bi wan re nakin ku hûn Rojavayê Kurdistanê biparêzin, Kurd li Rojavayê Kurdistanê yê li ber avê herin ber linga herin. Niha jî karê ku hûn dikin, siyaseta ku hûn dikin dîsa heman encam e. Her Kurd li Rojavayê Kurdistanê ber avê ber linga çûne. Yanî hene kes di vir de ne di vir de weke dixuya kirin siyaseta serkeftî ye û ne weke ku tu dibêjî siyaseta serkeftî ye. Yanî pêwîst e çorê kirin mamoste. Ê me me bi tirkar nekir ji bo em nekevin şerê birakujiyê de yanî. Wexta ke me raşt me bi tirkar re îtîfaq kiriba û me raştiba sîlahê Kurda, me lê Kurda xwe bi xwe hevdu bikuşta. Em ebeden vî karî nakin, em siyasetê dikin. Em siyasetê dikin. Ew siyaset ya ku bikeve berjewendiya Kurda de, xalê ku bikeve berjewendiyê de çi ne? Walla em yanî em va wek ana mamoste jî yanî teyîda ji te aliya min kir got û karekî ê dewletî karekî gelekî pîroz dikin yanî bi rastî em vî karî dikin yanî em dixwazin heqê mafê miletê xwe di riya navdewletî re di riya siyasetê de em bi kar bînin. Ne bi kuştinê û bi enfê û ê me yanî bi rastî Em li bende vê hîwarê ne wext ev hîwara kurdî kurdî ki çê bibe Amerîka wek dextekê piçek dextek wila bibe û ez dibêjim di misteqbel de vê dextê bike yanî wexta hîwara kurdî kurdî çê bibe û piştî hîwara kurdî çê bibe hîwar nabêna kurda û ereba û pêkhatiye mantiqê Siryan û û jî çê bibe. Baş eger operasyon jî hate encam dan Mamosta Fadil ew jî ew eger jî heye. Eger operasyona Tirkiyê hate encam dan. Emeliya eskeriya Tirkî yanî kete warê bicîkirinê de dîsa. Emeliya Tirkî nahêle. Ebedin ez yeqîn nakim Tirkiye be ille yanî belkî ji bo mesela wek ana berî ana ji me got ji mesela ino Swêd û Finlanda belkî Minbic û û Til Rifet belkî yanî ema evê din şerqê Firat mustehîl e Tirkî dewa kes bi wana ebeden. Mamosta Nûredîn ez ê piçikî bigerime paş. Dema ku operasyon ser Efrînê hate encamdan Enekese razî nebû piştî ku kete bin kontrola Tirkiye de razî nebû ku ofîsên xwe li wê dê veke. Biryara Enekesê ew e ku ofîsê xwe li wê dê neveke. Wilo yan na. Daxuyanî derxistin yanî niha vê carê jî ku ev operasyon were encamdan ji ber eger te gotina Erdogan te lêdwana wî dîtibê bijî piştî min û Cewt Rifetê em ê di avakirina navçeya aram de berdewam bin. Yanî wate qonaxa piştî eger niha bajarê min bi Cewt Rifetê mamosta Fadil vir ew jî eger her du ne Piştî wê dîsa Kobanê heye, ji Serêkaniyê heta Dêrkê heye. Yani ev helwêsta eneke se bes e bi tenê ku daxuyaniya derxê bi daxuyaniya wê karibê berevaniyê di ber mafê Kurda de bikî? Ji xwe pirsa te cê spasî destxweş gelkî giring e bes divê te mecal bida me em hinekî Kerem ka. Vekirî xwe bêjin ji ber ge tiştin hat gotin em ne pêrin. Yani ez dimînim cê mayî gava mamoste tekîdê ser mumaresa karê siyasî dike. Û em ne tundûtîjiyê re ne û ne bi tivingê re û ne tiştê wilo re ne. Welatê te ne di herbê de yî. Herb ser tê ferdkirin, tê firotin. Elmuhim ana herbek heyî. Çi ji rejîmê bi, çi ji PKK'ê bi, çi ji Tirkiyê bi. Tu çilo tu nav wedê herbê de te hema bi xiyara siyasî girtî. Amentu billah. Temam tu siyasetê dikine. Şertek ji şurûtê siyasetê eslan esasê siyasetê hîwar e. Madem mişkila Tirkî bi te re heyî di mentiqa te de wê bi Tirkî dibê ez ê bêm lêx. Ja çima tu hîwarê bi Tirkiyê re nake? Na wallah em birakujiyê nakin. Tu çima bala te dere wir? Ma qey hema bedail cem te wek siyasî ino tu mucelled Tirka rûnişt manaya tu bû ket mehwerê Tirkî û te PKK şer bike. Em camêr ser dibêje vay Efrînê çû, Serêkaniyê çû, tu tê de bi, tu ne tê de bi, wê hinek bên tê kevênê. Na wallah ez hem Tirkar bêjim baba eveya cardî me mîsala Abdulmuttalib bîne. Û xeyrî wê jî wek mesela Xatûnê û Qereçî ev zarok ameyî. Çê nabe PKK her xwe bike sermiyan û ja geh bibe hevalê rejîmê û geh bibe hevalê Amerîka û geh bibe hevalê Îranê û geh bibe hevalê Cêşil Hur û geh bibe hevalê Sanadîd û Sotoro ê me ene kesê muteferric e. Roja ki jê tê xwestin bi tarê her cem rejîmê dibê ez naharim rejîmê. Ez û Sinna me têkem qirka hev. Roja ki tê xwestin jê her Stenbolê bi Erdogan rûnê bê ya bo ev erdê min e, miletê min e. Wextê tu lêxînî divê ez zanim bê te çilo lêxîn gava ki ez nikarim bi siyasetê bi Enqera hel bikim wê çaxê li kulî hasin hedîs. Her min xewfê Tirkî bib bê ev cîrantiya te 900 kîlometr ser sînorê min e. Bela mişkîla key ne ez wê xwediyê wê mişkîlê me. Milet li ber niga nebe ez terim her hîwarê pê bik. Yanî siyaseta xwe bimarisî eva ki tu pê ban dikî ya mamoste. Min ji te negotiye her têkev şer di ne mana wê na. Ji ez dimînim ecê mayê ki beda il cem wa tune illa her ki tiştek çêbibe manaya em ê têkevin şerê birakujiyê de. Ma ne hûn siyasî ne. Heleke din bibîn ji xeyrî birakujiyê. Ew hel çi ez ê ji te re bibînim. Va ez ne siyasî me ez xwe îdia nakim siyasî. Ez xwe îdia nakim qiyadî ji enek. Ez ê ji te re helê bibînim. Her bi Tirkî li tewafûqê bik bê xeyo ez pkk cemê merfûd û di lîsta terorê de yî û mentiqe çênabe ne rî dirêj têkevêne û ne pkk têkevê û tu jî nekevî ji kerema te re. Bela ke Frensî û Amerîkî û Rûsî û NATO bên helekê ji me re bibîn û salallahu barek. Meşrû biqedimî. Yanî te ji min ev cuzek ji suala cewaba te yî jî inu hel yek vî beyanata bidin na. Bela me şerîa biqedimîn. Îja meşrû ji derve jêr tên. Carkê mu kak Mesûd wê jêr bêj were îtîfaqa Hewlêr yek û dido. Carkê wê Fransayê bêje, carkê Amerîka bêje. Rêza me ji serokê herêmê re teban camêr dixwazin nav mala Kurdî û ev e cê rêzê û îhtîramê serê xwe em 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 ber ew dikin. Bes ê me em em çima wilo timî wilo muraqib in, em muteferric in ez nizanim ez mebesta me ene kesê ev ê em siyasetê dikin. Mamoste Nûredîn vê dirê bes rizna te. Mebesta te ew e niha ku ku dê xuyakirin Kêşa Tirkiye ne li gel Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye, belku li gel pkk û baskên wê ye. Bi delîl her ez dawê dikim xwezî sînor vekirî bana, Kurdê menî Rojava biçwana Kurdistana Sûrî bidîtana, a Tirkî mebesta min, serbest kirî ji wan re, xwezî ew azadiya ke Erdogan dayî Kurdê xwe, riba wê azadiyê PYDê bide ene kesê. Zimanê Kurdî serbest kirî, televîzyonê Kurdî çêke, ji min derew, bela xelk herin bibînin. Va ma qey pkk Erdogan nizane HDP pkk yî. Û 56 parlamenterê wan in û destê xwe li tawna dixin û bi zimanê kurdî diştexilin. Hûn PKK aslan di dixuyanî kirin di dinyayê gişî inova çiqasî Tirkî demokratî û çiqas Rojavayê Kurdistanê bûye Efxanistan û Tora Bora. Yanî zarok nema wêrin bi şev derkevin dirin medreseyê revandî vedigerin malê. Zarok çê nabe bizewici 13 salî bes çê dibe her eskeriyê û zorê her bibe. Yanî ev tenaquda hanê û ji enekesê jî muteferric e. Wê her bê mamosteyê bêj deqakê ji kerema. Ez defet didim bersivê. Erê bes taqîbê ser vê welat gelkî mitqatayî dişetit. Yani mesela Cinêvê û destûra Sûrî ev ana mesalan din in ev li alîkî û ev li alîkî îro mantiqa te yani emeliyatê eskerî wê çêbibe. PKK dernakeve û geh dibêje bidim rejîmê û geh dibêje bidim Rûsa û geh dibêje bidim Amerîka. PKK ala esas yani ev rojanat qedimîn ji bona şerê Tirkî dûrî xwe bine. Teyib ped ene kesê çi dike ji bona vî şerî nehêle. Şer wê çûne nemîne divê di Tirkî اطمئنانê bide û ev sînorê hanê ez jî dixwazim parasî bi yek ji kerema te re. A di va PYD jî qebûl kirî 32 kîlometre her qubile. A sisiya PKK gava di qebûl dike bide vangiştika û ne yani ji bona dawiya dawî bigê Tirkî. Mebest jê ev e. PKK musteed e bide vangişta, bide sanadîd û sotoro û bide rejîmê û bide çi navî lê dike bike. Bes nade enekesê û nade pêşmergê roj. Ji ber gizanî pê ev ve bidivana wek got çilo nîzam îstîlam û teslîm kir, dixeyo tu jî îstîlam û teslîm kir û em jî Kurd in, heger xwe dibînî Kurd ji kerema te re, em jî Kurd in. PKK nade ji ber gi bi rastî gi bidine wê isbat bibe ji cumhurê PKK re ino sîraa Tirkî bi PKK re ne bi Kurda re û ja naxwaze PKK naxwaze ev heqîqet bikeşife. Enekesê jî ketî wê wehmê de ino bi rastî kes Tirkî rûnên mana wê na xiyana li uzma kiriye û ez û PKK bi rakujiyê me bikim. Mamoste Fadil Kerem ket komenta te çi ser gotina? Ê me ev beden em nefikirîn roke ji roja em rajin silah û em mewadê xwe em çareser bikin em Mamoste Nûredîn derfet da te bes şer bikin yani. Mamoste Nûredîn em karê siyaset dikin em dirin Tirkî em dirin dirin Amerîka em dirin Fransa em dirin Brîtanya em dirin Rûsya em daîmen li karê siyasî em vî karî dikin zêdî wilo em nikarin tiştekî dikin û mufawadat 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 em ana bi Tirkiyê çima mufawadat Mamoste Nûredîn em mufawadata Tirkiyê ne bo doktor komente kê doktor Kerem ka Mamoste Nûredîn Ji bo gotina bibûre ji bo gotina kak Fadil divê em nikane tiştekî di bikin ez bêjim ev kak Fadil divê ene kesê wilo nebêje ji ber îro yanî yek nexweş e nexweş e Dermanekê xwe dibe di halê adî de li malê xwe ye. Lê dema xeter dibe îsaf tê. Radike misteşfê. Haleke tare e. Yanî îsafeke cedî ewelî bi me gerek e îro. Yanî îro lazim e enekesê, lazim e enekesê bi çi halî bê, bi ware bê, bi riyê dosta bê, bi çi rengî bê, îro me ka divê xwe li her derê divê veke. Divê li her derê veke. Din yanî divê îro muktesebat ne çêbûne ji vî miletî re xûnek hatiye rijandine. 15,000, 16,000, qale 24,000 birîndar dikine. Yanî eva divê wenda nebe naçe. Divê îro enekesê çi rengî bê destê xwe bi ser dê vî tiştî jî ku divê ev wenda nebe halekî teng e. Dûra tiştekî din girîng e ez ji kerema we yanî Dibe merî helbet ne li hêviya hîwarekê be yanî wekî we êjmart biraderan ku mesela yanî pêşxeriya Serok Berzanî ku Baş e doktor doktor Bedre doktor doktor Fadil yanî di vir de jî tu mamosta Nûredîn her du jî ne mesela bê berevaniyê di ber enekesê de yanî vê derê jî enekese tu desthelatek ser erdê li cem nîne rojavayê Kurdistanê yanî Eger deselat destê te de nebe ev hemû tiştê he çawa karî bi cî bikere ser erdê. Nakeve çarçoveyan bijin zêde barê enekesê hûn zêde dikin. Yanî her enekesê divê hal bike û hal bike tiştek ser erdê destê de nîne bilasir. Doktor Kerem ka. Na ême ebê rast e. Yanî enekesê desta tune rast e ceddî ye fi'len weda gelek zehmet e mixabin ku wilo ye. Lê lê dibe îro enekesê enekesê wextê xwediyê projeya netewî ye. Enekesê xwediyê milet e. Enekesê îro piştgirî piştgiriya gelek dostan û û welatan û û taybet başûr li pişt e. Baş e bi vî rengî îro rewş xeter e. Îro û bira merî xweşik zanin jî gîş zanin û birader xweşik zanin. Yanî pkk wextê dikeve erdekî teng, helbet wê çaxê hîware dixwaze, yeketiya gel dixwaze û mustalahatê wan e. PYD eynî wî karî dike ye. Çend îtîfaqî çêbûn bi ser neketin. Yanî bi rastî dibe merî projeyeke nû bifikire, alternatîveke nû bifikire ku dozê dozê yanî wenda nebe. Bi rastî ew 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 xûna, ew îro rewşa xerab ku xelkê werqas qurbanî dan, yanî wenda nebe. We illa bi rastî jî wê nav destana her tişt wenda bibin. Lê baweriya min, yanî pkk ji wan re ew bedîl e. Yanî ya ew hebin ya bira giş wenda bibe. Belê. Riya wan e û divê bi rastî jî mesûliyet îro ji ENKS'ê tê xwestin. Em hêvî dikin ku karekî cedî were kirin nêzik. Baş e doktor. Ez ê bêm pirsek em heye. Helwesta Amerîkî û Rûsya rastî ew hersêke bikim. Em ji çarçoveya dî derketin. Mamoste Fadil ez cem te dest pê bikim. Amerîka Ned Price berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka dibêje ku Amerîka naxwaze li rojhilatê Çemê Feratê şer û pevçûn çêbe û aliyên aliyên wê dirê Tirkiye Qesedê dibêje ku pabendî agirbesta sala 2019 hatî kirin ku pabendî wê bin û tiştek çênebe. Navê rojavayê Çemê Feratê neanî ku min bi cû Rifat her du dikê. Yanî bikarin vê dibêjin ev glopa kesk e ji Amerîka ku pê xistiye ji bo encamdana operasyonê. Rûsya jî dibêje her duh Sergey Lavrov li Tirkiye bû. Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje em ji metirsiyên Tirkiyeyê li ser sinûrê wê li Sûriyê tê dikin. Ev jî nayê wateya ku glopa keska Rûsî çawa komenta te ser çi ye? Vana îtîfaqiyat beriya ne jî me got evana yanî îtîfaqiyat wê çê wexta çê bibin ew tiştekî din e bes Price got no no em ti carî em nahêr em mecayê nadin ev tişt yanî hicûma Tirkî ser Sûrî mintiqa a Amerîkî tê di yanî. Rojhilatê Çemê Rojhilatê Furatê yanî Rojavayê Kurdistanê. Ji ber çi ji ber no yanî wexta çê bi wê xelayê Daîş ev ê ana di mintiqê de wê car dirabin wê fewda çê bi wê elem ji malê xwe derkevin wê meşakil çê bin yanî wê te'de gelek bê ji bo jî yanî dibêjin ebeden em mecayê nadin ev hicûm çê bi em şewqa kes nadin ebeden yanî. Mamosta Nûredîn helwesta Rûsî û Amerîkî glopa kes pê ketiye ku li min bice tu Rifetê operasyonê were encam dan. Tu çawa şirove dikî komenta te çi ye? Ez ne ji wan kesê tu min nas dike ez naxwam fi'la vek mestimî dubare dikim bes Amerîka jî razîbûna Tirkî dixwaze û Rûsya jî û herduka jî glop pê xistine yanî ji ber mamostana dibêje Amerîka gotî ez nahêlim na gotiyê yanî eno heger tiştek çêbibe cê îdaneyî û kê gotî berdevkê wezareta derve. Evana evana mezifê dereca siya û çaran e. Evana razîbûna Tirkî dixwazin bêtir gi razîbûna Kurda dixwazin. Û mesela DAIŞ PYD û QSD multezim e wan girtiyê DAIŞ cem xwe bihêlê ji ber gi Trump dibêje min pere dayî wan. Nikar wan berde. Bela sed carî li Efrînê xî û li Kobanê xî û li Serê Kaniyê xî û li derên din jî xînî Tirkî û ji wan jî bistîn PYD nikar DAIŞ'a berde. Ew wereqa gi di serê me de wê DAIŞ derkevin û ji bo dextê li Emerîka bikin, Emerîka ne zarok e. Yanî heger bi vê sûretê henek bi Emerîka bibe ji ser destê Qesedê. Walla Emerîka nikarîbû Sovyet bixista û împeratoriya di dua bû dinyê de. Ji ber wê yekê glopa kesk ji ji Tirkiyê re ger îro pê nekeve wê saetek din pê keve, saetek pê nekeve wê sibe pê keve. Yanî misoker e, pêketin misoker e. Bê yek û du. Ji ber el heleqa el ad'af e wê kê dîfa'ê bi ber te bike? Welatek wek Ukrayna kesî newêrîbû serê xwe serê Rûsya xistaya. Û Amerîka jî û navê çi ye Rûsya jî ew jî serê xwe naxin serê Tirkiyê de. Yanî di muadela Rûsî û Ukranî de xelk ji ber Rûsya xwe tevizîne. Di muadela Kurdistana Sûrî û Tirkiyê de xelk ji ber Erdogan xwe divê merov waqî bifikire. Gelî hevala û mantiq û lojîk çi dibêje? Baş e, gava ku li Efrînê xim, Amerîka ku ijê min nejê ku ew ya rojhilatî rojavayî Firatê yî. Gava îca ku li serê kaniyê xim, Trump ku ijê min nej Sûrî. Tê bîra te. Gava hêza xwe kişand. Ez ê ji gişî Erdogan re bihêlim. Û dinya bin bû hevdû ket. Mewdû ti gava ku xweşik merov hecmê xwe nas bike, çê merov xwe ji tehlûkeyê jî diparêzî û zarokê xwe jî û miletê xwe jî. Hela wehîd û mubadereya gelî hevala ez projeya diqedîm ez ne tenê neqdê dikim û gelek cara ser vê me bera te milo kirî. Ji mefrûdê ji enekesê wek bav wek berpirs ana her bi tirka rûnê exî ena rebbul ibil yanî bibûriz bi erebî dibêjim ev ev welat ev milet ê min e tu bê rî dirêja têxê ez qebûl nakim. Hêzek navdewletî hêza NATO kerem bik Hêza NATO meqbûl e, pêşmergê Başûr jî bela bên, ma ne Kak Mesûd wan şand Kobanê, kî tê bela bê. Bes em naxwazin ne îştiyahek neh çê bibe, ne serêşîk çê bibe û em diekidîn ser mesalihê muşterek û cîraniya muşterek bi Tirkiyê re. Bes em naxwazin me'reke çê bibe. Wilo tu mesalihê Rûsya jî dimeşîne û ê Amerîka jî ji bona mesela istiqrarê di mantiqê de û qewaidê wê Fransa hene û tu miletê xwe diparêzî û tu mexawifê Tirkî jî nahêlî û PYD jî berê weqeandî Mezlûm Ebdê ê 32 kîlometre here derve. Doktor Nerîna te dixwazim derbarê helwesta Amerîkî û Rûsî bizanibim. Yanî heta derecakê ê me ez bêjim em her sê jî nêzîkî hev difikirin. Na Biradera got jî heta derece yanî emrî bibûre Tirkiyê Îro mewqifeke zêde xurt û û biryar standiye û faydeyê ji rewşê digire him ji Rûsya rewşa şerê Rûsya û Ukrayna him mesela endambûna Finlanda û Swêdya NATO dixwaze va tiştana ji xwe re faydeyê jê bike. Ji ber wê wî baweriya min Ne Emrîka zêde bi hişkî, bi tundî li dijî êrişkirina Tirkiyê disekine û ew dibêje tiştekî cedî. Dibêje em eynî gotina qeleq in ku têkeve ji ber metirsî heye ku DAIŞ vegere. Yanî ev ne revdeke cedî ye. Ez pê re me birader got tedî ku Nûredîn ku ino ew nakin yanî muwezefê xwe ne ê derecê yekê û didiya jî bi rastî tesrîhate din. Niha Rûs jî li alîkî din bêhtir hîn razîbûna Tirkiyê dixwazin. Ji ber wê a wî der vê carê vedigere dîsa em vegerin çareserî, bedîl, hêvî di mala Kurdê. Helbet wekî Kurd ku em ji ber tiştekî din jî heye bira em ji bîr nekin ji bo temaşevan jî bibîsin û taybet ê ku piştgiriya PYD û PKK'ê dikin tedî hêviya xwe di Emrîka de dibîn Emrîka nehêlîne keko Emrîka ti caran negotiye mesela Kurd jî neaniye meydanê ye dibêjin em ji bo DAIŞ ve negerê navî Kurd jî cara tesrîhatê xwe de neanîne vê carê Tirkiye mesela Sûşî wê pê bînê Û baweriya min dîsa vegere ino ENKS'ê divê karekî cedî bike, divê projeyeke cedî derkeve, îlan bike ku vê rewşê kanibe tiştekî guhertinekê çêbike û xwe bi bedîlekê. Merî nabe jê niha helbet yanî quweta Pêşmergê roj bi quweta Qesedê re qanin quweteke nû navekî nû me got pêşî jî yanî wekî dibê tedî bi erebî him şekl û medmûn were guhertin ku kanibin hêviya kêfrasî jî him ji kurda re him ji navçeyê re him jî ku yanî va zirarana neçin. Baş e, gelek spas ji bo birêz Fadil Delî, endamê Desteya Serkirdayetiya Şepê li Pêşeroja Kurdistan, Sûriye. Gelek spas ji bo Doktor Mihemed Cuman siyasetmedarê Kurd û gelek spas ji bo ragihandkarê Kurd Nûredîn Osman ku bi me re bûn. Temaşevanê hêja spas bo jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.